Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 23 Cotmehê 2025 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Gavên ku pêwîstiya xwe bi guhertinên qanûnî nîne divê demildest bên avêtin. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Sultan Özcan anî ziman ku di pirsgirêka Kurd de rûpelek nû hatiye vekirin û got, Komîsyona li meclîsê mekanîzmayên jêrîn ava nekirine, bi vî rengî pêvajo kêm maye. Çareserî ne meseleya Îmralî Qendîlê ye, çareserî entegrasyona demokratîk e. Dema muzakere û hevdîtinan de muxalefeta Muxalîfên siyasî, saziyên demokratîk û birêz Abdullah Öcalan îşaret bi meclîsê kirin. Her kesî çareseriya pirsgirêka Kurd, demokratîkbûyîna Tirkiyê, daxwaza guhertina qanûnan kir. Kes wateya komîsyonê kêm nake, lê desthilatdariyê gavên baweriyê neavêtin. Pratîka ku desthilatdariyê bawerî nedaye civakan û her kes dibêje desthilatdarî pêvajoyê ji bo berjewendên xwe yên siyasî bikar tîne. Divê demildest biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê bikevin pratîkê. Divê desteya çavdêrî û îdareya girtîgehê bi dawî bibin û rê li ber biryarên keyfî bigirin. Sultan Özcan herî dawî got, Ne tenê komîsyon divê hemû hêzên demokratîk bi îradeyeke xurt tevlî pêvajoyê bibin. Aştiyê saz bikin, demokrasiyê serdest bikin. Divê her kes destekê bide Birêz Abdullah Öcalan û desthilatdarî û dewlet mecbûr e vê bike. Li Colemêrgê panela Di Îslamê de civak û jin. Komeleya Lêkolîna Olê û Piştevaniyê ya Alîmên Olî ya Geverê Yoyay Der li navçeya Şemsînan a Colemêrgê bi sernavê Di Îslamê de civak û ol panelek li dar xist. Panel li eywana dawetan hat lidarxistin û nûnerên partiyên siyasî, rêxistinên civaka sivîl û bi sedan welatî di civînê de amade bûn. Di destpêkê de ji Kongreya Îslama Demokratîk Lokman Özdemîr axifî û bal kişand ser rêxistinbûyîna zêde ya cîhadperestan a li Şemzînanê. Piştre jî Muftiyê berê Abdullah Saxir axifî û got, Tevgera Azadiyê ya Kurd bû wesîle ku dengê jinan li her derê belav bibe. Cihê jin lê nebin kêm dimîne. Hewce ye jin di serdema pêş de di van qadan de cih bigirin û teşe bidin civakê. Dîba Keskîn jî wiha qifî, Heke em civaka xwe fêm nekin em nikarin pêşde gavan bavêjin. Em ê li pey sedemên jinan di hundirê malê de digirin, jinan paş de dihêlin bikevin. Banga me ji bo hemû zilama ye. Pêşiya jinan negirin. Zilam di tevahiya dîrokê de ji bo gelek qadan tê de cih girtine deyndarê jinan e. Panel bi pirs û bersivan bi dawî bû. Îkram Guner li bajarê xwe bi coş hat pêşwazîkirin. Îkram Guner ku li girtîgeha Tîpa T a Bafrayê dihate girtin, piştî 31 salan hat berdan. Li wê Li warê xwe Farqînê bi coşeke mezin hat pêşwazîkirin. Guner li Met Tuaytfedê hat pêşwazîkirin. Piştre jî Guner çû mala malbata xwe ya li navçeya Farqînê. Guner li vir ji hêla endamên malbatê, nûnerên partiyên siyasî û gelek kesan ve bi coşeke mezin hat pêşwazîkirin. Di pêşwaziyê de girseyê li ber zirneyê govend gerand. Îkram Guner di cotmeha sala sala 1994 an de hate binçavkirin û Dadgeha Ewlekariyê ya Dewletê DGM ya Enqerê cezayê muhabetê lê birî. Guner di nava 31 salan de li girtîgehên Qeyserî, Yozgat, Mêrdîn, Bayburt, Ordu û Bafrayê ma. Guner diviyabû di 11 cotmeha 2024 an de bihatane berdan, lê belê te tahliyeya wî du caran ji bo şeş mehan hat taloqkirin. Herî dawî jî tahliyeya wî ji bo şeş mehan hate taloqkirin lê piştî îtiraza parêzeran doh hat berdan. Rêveberiya Xweser a Kantona Dêra Zorê civînek berfireh ji gel re li dar xist. Bi dehan şêniyên ji gundên Tayana heya Boxasê yên Rojhilatê Dêra Zorê, rûspiyên eşîran, nûnerên deste û meclîsên xwecihî, fermandarên Qesedê û Kombûna Jinan a Zenûbya beşdarî civînê bûn. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser a Kantona Dêra Zorê Dular Derwêş rewşa siyasî nirxand. Derwêş bal kişand ser êrişên Tirkiyê li ser ewlehiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û got, Dewleta Tirk hewl dide axa Rojava dagir bike û siyaseta Mîsaqî Mîllî bixe meriyetê. Ez berxwedana gelê herêmê ya li hemberî êrişên dewleta Tirk silav dikim. Divê ku gelê herêmê herêmên xwe biparêzin. Beşdaran jî spasiya Rêveberiya Xweser kir û piştgiriya xwe ya ji bo Qesedê re anî ziman. Her wiha xwestin ku xizmetguzarî bi taybetî ceyran, av û çandinî were başkirin û çareseriyên lezgîn ji bo pirsgirêka dergehên çeman were dîtin. Çalakvanan banga bidawîkirina çalakiyê li Nesîm Gulamî kirin. Nesîm Sîmîrî girtiyeke siyasî ye û di serhildana Jin Jiyan Azadî de hatibû girtin û deh roj in li girtîgeha Evînê di greva birçîbûnê de ye. Zêdetirî 60 girtiyên siyasî yên berê girtî bûn di 19 Cotmeyê de nameyek ji Nesîm Sîmîrî re nivîsandin. Di nameyê de wiha hate gotin, Nesîma hêja, em komek çalakvanên civakî û girtiyên siyasî yên berê ne. Em baş dizanin ku biryara greva birçîbûnê ne hêsan e û ne jî ji rêzê ye. Em dixwazin ku greva te ji bo parastina mafên Farîba Kamalabadî û pêşîgirtina li berdewamiya zexta li dijî wê ye. Daxwaza te daxwaza me hemûyan e. Em ji raya em ji Em rêya giştî ji bo azadiya Farîba Kamalabadî de bi biryar in. Em hêvî dikin ku em bigihên encameke adilane. Nesîma hêja, em ji te fêr bûn ku li hemberî neheqiyê bêdeng nemînin. Laşê te bi qasî îdeala te hêja û esil e û mezin e û divê tenduristiya te baş be da ku di tekoşîna pêşerojan de ciyê xwe yê bi rûmet bigire. Bi hezkirin û rêz. Neteweyên Yekbûyî, Divê Îran dawî li cezayên darvekirinê bîne. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres derbarê binpêkirinên mafên mirovan yên li Îran û Rojhilatê Kurdistanê de raporek belav kir. Di raporê de wiha tê gotin, Em ji dewleta Îranê daxwaz dikin ku demildest cezayên darvekirinê rawestîne û girtiyên siyasî berde û dawî li îşkenceyê bîne. Piştî şerê 12 rojan yê di navbera Îran û Îsraîlê de binçavkirin û cudakariyên li dijî Bahayiyan, Behayiyan, Kurdan, Belû, Kurd, Belûç û Ereban zêdetir bûne. Biryarên demên dawî yên Serokê Dadweriya Îranê yên ji bo lezkirina dozên li ser sîxurî, girtina bê serûber, dadgehkirina nedadperwerî û dardekirin zêde bûn. Li gorî amarên Rêxistina Mafê Mirovan di sala borî de li Îran û Rojhilatê Kurdistanê zêdetirî 1537 kes hatine darvekirin. Ji destpêka salê ve 1087 kes li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatine darvekirin. Divê Îran demildest dawî li van darvekirinan bîne û girtiyên siyasî demildest azad bike. Wêjevan Cîgerxwîn li ser gora xwe hat bîranîn. Nivîskar, helbestvan û wêjevan Cîgerxwîn di 41emîn salvegera koça xwe de bi merasîmekê li ser gora xwe ya li mala wî ya li bajarê Qamişlo hat bîranîn. Bi dehan endamên sazî û dezgehên rewşenbîrî yên li Kantona Cizîrê, nûnerên ji saziyên Rêveberiya Xweser û şêniyên bajarê Qamişlo di merasîmê de amade bûn. Endamê Desteya Hevbeş a Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Telal El Şêx axivî û got, Cîgerxwîn tevahiya jiyana xwe ji bo gelê xwe yê Kurd feda kiriye. Bi helbestên xwe piştgirî daye, gelek helbest li ser dîroka Kurdan nivîsandiye. Da ku çanda gelê xwe bi gelên din bide nasandin. Piştre keça Cîgerxwîn ya bi navê Bonya Hesen axivî û got, Bi navê malbata Cîgerxwîn ji Stolkolmê heta Qamîşloyê silavan dişînim û serkeftinê ji we re dixwazim. Ez dixwazim bêjim ku bi bîranîna navdaran em tev dizanin ku erkekî neteweyî ye. Her wiha erkekî wêjeyî ye jî û bi salan e miletê cîhanê navdarên xwe bibîr tînin. Piştî axaftina keça Cîgerxwîn hunermend Beha Şêxo û Ebdurrehman Elo hin stranên bi gotinên Cîgerxwîn pêşkêş kirin. Ewropa wê li ber bahoza Benjamîn bikeve. Hate ragihandin ku wê roja Pêncşemê li Ewropayê bahozeke bi navê Benjamîn a dijwar rabe. Bahoza ku tê payîn li Swîsreyê rabe, Wê barînên zêde û bayên ku leza wan di saetê de digihêje 100 û 120 kîlometreyan li tevahiya Ewropayê belav bibe. Pisporê meteoya Swîsiyê Swîsreyê Lionel Fontanas jî da zanîn ku bi taybetî herêma Jura, korîdora di navbera Alsace û Frances Montagnê de û deşta Bakur di bin rîskê de ne. Li Fransayê jî Meteo Fransayê ragihand ku wê li peravên Atlantîkê û beravên Behra Manşê bayên dijwar û pêlên mezin rabin. Ji bo heft hereman hişyarî hate dayîn. Saziyên meteorolojiyê jî teva bang li welatiyan kirin ku baldar bin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn. Dem baş.